Dewleta Tirkî bi van êrîşên xwe esas car din dixwaze nefesek din bide DAIŞ'ê. Ji ber di hundirê Sûrî de êdî komên DAIŞ hêdî hêdî ber bi dawî ve diçûn, xilas dibûn. Feqet berî ku xilas bibe dewleta Tirkî carek din hemlekî xelaskirinê, înqaz, jê re dest pê kir bi êrîşên ser Efrînê. Û bi vî rengî dixwaze di hundir herêmê de bi navê ku em ê koçberan bişînin esas derî dixwaze derî li pêşiya koçberiyeke mezin vebike û xelkê ne ê Sûrî bînê were li van herêma bicî bike. Ev ye jî tê tê gotin qirkirineke civakî. Ev cesaret ji hinek helwestên navnetewî digire. Ev bêdengiya ku heye. Hinek dewletên ku daxuyaniya didin daxuyaniyê wanî Wek bi rengekî jî erê dikare êrîş bike lê gereke sivîlan hedef neke, negire. Ev ye jî wek şiqekî kesk e tê dayîn ji dewleta Tirkiyê re cesaretê jê digire. Ji bo em wek meclis bengewazî dikin û em dibêjin va dewletên bi vê şêwazî daxuyaniyê didin gereke rojek berî rojekî vê helwestê xwe biguherînin. Dewleta Tirkî rawestînin, va êrîşan rawestînin. Û heta dibêkî mehkemê navnetewî de Erdogan were dadgehkirin ji ber ku îro li Efrînê sûcê mirovahiyê dike.